جین هورتن ji dengê Amerîka re behsa mêrê xwe Christopher dike. Behsa serdanên xwe yên li Efxanistanê dike û her wiha qala wêyekê dike ka ji bo wî xizmet û fedakariya bo welê çi bû. Ew dibêje, Chris mirovekî serbilind bû. Gava di demên wiha de hizra Chris dike, tê bîra wê wî çi qasî ji welatê xwe hez dikir. 2,400 were killed, 2,400. Me qet texmîn nedikir ku ev tiştek were serê wî û me dît ku hejmar li her derê derbas dibe. 1400 kes hatin kuştin. Tev ji hişê min dernakeve ku mêrê min yek ji 1400 kesên ku li Afganistanê hatin kuştine. Gava ku min ev derbgirt min zanî bû ku ev jiyan êdî neya min e. Armanca vê jiyanê ji mirovan re qalkirina mêr û jinên ku amade ne bo wan şer bikin, xwînê birjînin û bimirine. Ew ji wan û ji Amerîka pir hez dikin ku amade ne ku her tiştî bidin û bikin. Jane Horton behsa wêyekê dike ku gelek mirov li malbatên kesên kuştî temaşe dikin û ditirsin xwe nêzîkî wan bikin. They don't have time to make sure that people are. Ji ber vê yekê em dixebitin da ku ew di hişê mirovên me yên ku desthilatdarin de bimîne. Ji ber ku nifşa min li malê û ji zarokên xwe re dê û baftiyê dikin û dema wan tunê ye ku pîşrast bikin ku mirov wan tînin bîra xwe yan bala xwe didin. Bo vê yekê jî ez pir bibiryarım ji ber ku ew ne di derbarê min de ye. Heke ez karibim tenê rojekî jî ji bo wan malbatan hesantir bikim ez ê her tiştî bikim. Horton qala pêvajoya piştî kuştina mêrê xwe dike. Ew her wiha dibêje wê serdana Efxanistanê kiriye û li gel General Lloyd Austin kar kiriye. Austin niha wezîrê berevaniya Amerîkayê ye. Horton dide zanîn pir kêfxweş bû ku wê serdana Efxanistanê kiriye ji ber ku wê rêwîtiyê jiyana wê guhertiye. Wê xostiye ku li ser Efxanistanê tiştan fêr bibe ji ber ku xwîna mêrê wê li ser axa Efxanistanê rijiyaye. I would give my husband. Bi dirêjiya salên tevlîbûna li Efxanistanê û naskirina gelê Efxaniyê ez bi rastî hês dikim ku wan beşek ji dilên min paş de dane min û belkî divê em di xalekî diyar de wir biterikînin, belkî jî em neterikînin. Ez dizanim me niha ji xwe ev kir, lê em dikarin ji ya ku me kir çêtir bikin. Serok got ku ma hûnê kur yan keçên xwe bişînin û ez ê jî bibêjim ku belê em ê bişînin. Ez ê mêrê xwe hizar carî bidim vî welatî û Christopher jî evê jiyana xwe hizar carî bidana. Lê ya ku min bi şev radigire û ya ku min değişîne ev e ku mirov nizanin çima ew mir, çima ew li Afganistanê mir. Heke em vê nizanibin wê hingê divê em bi rastî wek welatekî ji xwe sersedemê pirsan bikin. Horton dibêje eger mêrê wê niha biketa hundir û tenişta wê rûniştiba ew ê çi jê re gotiba? Li vê dema ku ev tişt li Efxanistanê diqewime û şer bi dawî dibe, her kes ji malbatên leşkerên kuştiyê dipirsin, gelo lê hêja bû? My husband wasn't mine. Mêrê min ne yê min bû. Dema ku min ewşand şer, min ewşand Amerîka. Ew hemî yê me bû. û divê ez rûbirûyê vê pirsê nemînim. Bêyî ku welatê min di gel min be. Ji ber vê yekê ez ji gelê Amerîkî dipirsim. Ma ew hêja bû. To ask, was it worth it?